Hebûne. Ziraata îsal barana me kêm e, vêrima wî hindik e. Yanî ê çiyayê me ji ê wê ji ê deştê barîkî çêtir bi mesela. Em bê deşta wî ew ê 70-80 kîlo bi, rasta 150 kîlo dide. Û hemdû sena ji Xwedê rikî Xwedê Teala ev ya jî dayî ji dana wî re jî hisana wî re dide jî distîne jî. Evan baranê dawî hat zirar da erda? Evan Ya feyda wî hebû tu nebû? Evan baranê dawî hat zerar da erda. Zerar yanî artık da mesela nîska van tenê hebkî çî bû giş reş bûne wa çêlik li wan ketin artık wana yanî yarî yarî çêdibe mesela. Yanî gorî her sal çawa bû dûrma erda? Li gorî her sal îsal pir kêmî her sal e. Ziraeta îsal bi Xwedê wek her sal ne baş bû. Yanî özellikle jî deşt qisma yanî qisma deştî wê de hîç tune qet tune yanî ema hesab bike tune ê bê av ê avî zaten av didin çî dikin. Û ê çiyê baş li gorî her sal yanî li gorî salê yanî li gorî salê îsal baran biharê û zistanê nehatin çiya baş e. Çok şükür yanî li gorî vê tunebûna jî aneka me tenê xwe bîçer kir baş e em gelek jê razî ne. Ê dîsa ji mala Xwedê ava yanî me ji me ji hevala jî got me got hema Xwedê nedana me yê çav kira. Dana Xwedê çok şükür ji erdê heta esman. Ew tedî abê ewlî baran tune bû zistanê dawînê baran bariya zîpik hat ew zerar da erda? Na zîpik yanî rast e ciyê lê hatî zîpik epey zerar daye yanî orta me û xanikê gundik ji me wê de xanikê orta me û wê yanî zîpik dabû zirarek pir mezin da û yalnız wan erdan ne ê me her du gunda bi gundê kelê bû wan erdê wan li wê de wan per zerar dî. Lê baranê jî yanî barana vê dawiyê Baranek pir zêde hat, îja wê barana pir zêde hat artık feyde nedayê zirar da tena. Mesela belkî te jî dîqat kir gelek tenê me özellikle ceh jî genim jî reş bûne ji ber ku hingî baran hatî.